Nûnerê Taybet yê Netewên Êkgirtî Stîvan Dî Mistura digel şandê hikûmeta Sûrî li Cinêv duhî Sêşembê kom bû, piştî rojekê ji hevdîtina şandê opozisyona Sûrî ya nasyar bi navê Komîta Bilinda Danûstandinan. Rûsya hevalbenda hikûmeta Sûrî li ser zarê wezîrê derve helwîsteka nerm derbarê şandê opozisyonê nîşan da. Sergey Lavrov li demê seredana Mîrgeha Erebiya Yekgirtî qayil bû li ser beşdarbûna nûnerên grûpên ku Rûsya wan bi terorîst dibîne. И их участие в личном качестве. Beşdarbûna wan weke kes di şandê Riyaz de ne mana wê ew e wek ku me bo Amerîkiyan li Vienna diyar kirî ku em Ceyş el-Îslam û Ehrar el-Şam weke şirîk nas dikîn. Lê beşdariya nûnerên Ceyş el-Îslam û Ehrar el-Şam di danûstandinên Cinêv de nebû rêgir berdem leşkerê hikûmeta Sûriye û balafirên Rûsî ew ên bi tundî bakurê Heleb bombebaran dikin. Opozisyona Sûrî li Cinêv da zanîn ew beşdariye di danûstandinan de nakin heta hikûmeta Sûrî êrişên asmanî rabigirit û leşkerê hikûmeta Sûrî dûrpêçkirina li ser bajêran helgirit li gor biryara Civata Ewlekariya Netewên Yekgirtî ku evek gefan bi ser danûstandinên Cinêva sê dike. We cannot decide right now on any on any political position. Em nikarin niha biryarê li ser pirsekî siyasî bidin ka em ê bimînin yan vekeşin. Em li vir in, em meramê xwe bi cî bikin. Herçende nûnerê Netewên Êkgirtî Stîfan Dî Mistura destpêkirina fermî ya danûstandinan duhî Sêşembê ragihand, lê şandê hikûmeta Sûriye van civînan bi kombûnên amadekariyê dibîne. جلسة مع المبعوث الخاص السيد ستيفان دي ميستورا. Digel berêz Dî Mistura me behsê giringiya vê qonaxa amadekariyan kirin, derbarê kanê em dê digel kê danûstandinên rastewxwe bikîn, heta niha em nizanîn kî ne, ew şandên nûnertiya opozisyona Sûrî dikin. Digel van helwîstên xurt ji aliyê hikûmet û opozisyona Sûrî danûstandin di rewşeka zehmet de derbas dibin ku hêviyan bi xwe ve nagire. Çi ji rewşa li ser erdê nehatiye bicîkirin. Ji aliyên me em bêhêvî ne û ji aliyê rejîmê ve jî tu niyetên baş bi yek carê tune ne bo gihiştina çareseriyê. Cudaberiyên di navbera aliyên rikeberiya Sûrî ji berî danûstandinên Cinêva sê dest pê kirin ku hejmareka alî û kesên demokratxwaz û sakular û ji wan PYD ji danûstandinên Cinêv hatine dûrxistin. Nûnerê Taybet yê Serokê Amerîka Barack Obama bo koalisyona şerê dijî DAIŞê seredana bajarê Kobanê kir û digel karbidestên kantonê derbarê şerê dijî çekdarên DAIŞê civîn pêk înan ku hevserokê kantona Kobanê Enwer Mislim behsî rolê Kurdan li paşeroja Sûriye da kir. Têkiliyên partiyên PYD, partiya ku şûnê xwe dindir xweserî da digire bi cîgirên serokê karê derva re ê Amerîkî re dayîn standin û serdanên şandeyên Amerîkî di vê astê de jî ew wek mesaj e ku rola pêşeroja Sûrî xweseriya demokratîk yan rêveberiya xweseriya demokratîk yan jî MSD û hêza Sûriya demokratîk wê bandorekî xwe yî pirî girîng hebe di pêşeroja Sûrî de. Nebûna ecendeka rûn bû şerê dijî terorîzmê pêkînana aştiya paşeroja Sûriye û tevaya deverê berew tariyê dibit. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.